Komeleya Rojnamegerên Dicle û Feratê rapora salê ya binpêkirina mafê ragihandinê li Amedê eşkere kir. Hevserokên Komeleyê Dicle Müftüoğlu û Serdar Altan rapora Kurdî û Tirkî li navenda Komelê xwendin û destnîşan kirin ku di sala 2020 de 79 rojnameger li Tirkiyeyê hatine desteserkirin, li ser 19 rojnamevanan êriş hatiye kirin û 1963 hatine astenkirin. Yani tek tip gazetecilik modeli yaratılmak için her yol deneniyor. Hevseroka Komeleya Rojnamegerên Dicle û Feratê Dicle Müftüoğlu got li welatek gel desthilatî bixwase dengê ragihandinê bifetisîne, bizanin ku li wir tiştên ne li rê tên kirin. Herçend armanc rojnameger bin jî ya ku tê xwestin girtina guh û çavên xelkê ye. Hêja gotinê ku li gorî rapora Komeleyê di nav salek de 24 rojnameger li Tirkiyeyê hatine girtin. Di heqê 53 rojnamegeran da doz vebûye. Doza 589 rojnamegeran didome û bi giştî 9 rojnameger nihal Tirkiyeyê di hebîsxanê dane. Herwiha li 43 rojnamegeran 150 sal cezayê zindanê, 56,000 lîre cezayê perê jî hatiye birîn. Li 145 malperan de 1966 jî hatine astenkirin. ev reqem her mehmrot kare bêje di guheriyê ya herî dawî niha not rojnamevan di zindana de ne girtîne, ev jî wek rûreşiyekî li Tirkiyê derbarê rojnamegeriyê de li ber me ye. Mirov dema kulvan reqema dinêre bi rastî jî dide xuya kirin ku di sala 2020 de li Tirkiyê bi giştî rojnamevanî rojnamegerî rojên zehmet derbas kirine û her wiha rastî gelek pêkutiya hatine. Ev yek jî hem resmê Tirkiyeyê di nava qada navnetewî de dide nîşandan, hem jî dwarê ramanê de çiqas pirsgirêk têne jiyan kirin, viya bi me dide xuya kirin. Rojnamevan Kadrî Esen, xebatkarê Ajansa Mezopotamyayê, ew jî dibêje metirsî heye ku zextên sala 2020 da di sala 2021 de jî dewam bike. Herî dawî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan rojnameyeke ku salan el Tirkiye weşanê dike. Henekî xwe bûye rojname kir û banga nekirin neşopandina we rojnameyê li ragiştî Tirkiyeyê kir. Ev yek jî nîşan dide ku xebatên çapemeniyê çend kesan angob çend derdoran ve têne sînor kirin û tê xwestin ku rojnamegeriyeke li gorî desthilatê li gorî dewletê pêkirin lê biguman li welatekî xebata rojnamegerî vê yekê nayê kirin rojnamegerî ku dijî vê yekê disekinin jî bi hezaran hene. Xecî Canfarqîn, Dengê Amerîka, Amed.